Silav rabin temaşevanên hêja niha em li kampa Berxwedan ya li kantona Şehbayê ne ku koçberên Efrînî bi taybetî piştî Adara sala 2018 ku dewleta Tirk a dagirker Efrîn dagir kir û xelkê wê bi darê zorê û bi neçarî koçberkirin îdî koçberên Efrîna dagirkirî li pênc kampên sereke li kantona Şehbayê dijîn. Em jî niha yek ji wan kampan in li kampa Berxwedan. Temaşevanên hêja ji bilî êrişên berdewam û di heman demê de kiryarên ku dewleta Tirk a a dagirker rojane li dijî koçberên Efrînî pêk tîne, li aliyekî din jî hikûmeta Şamê û bi taybetî Firqeya Çaran ya ser bi hikûmeta Şamê ve ev demeke dorpêçeke dijwar li dijî koçberên Efrînî ferz kiriye, bi taybetî Firqeya Çaran ya ser bi hikûmeta Şamê rê nade ku sotemenî, pêdivî û kel û pelên jiyanê yên sereke di heman demê de Derman, wate hikûmeta Şamê bi temamî jiyan vê derê dorpêç kiriye lê tevî ev dorpêça dijwar ya hikûmeta Şamê dîsa jî em dibînin koçberên Efrînî, xelkên Efrînî bi rastî jî li vê derê ji tunebûnê hebûnê diafirînin. Ji bo ku em zêdetir jiyana xelkê di nava vê dorpêçê de nas bikin, dorpêça hikûmeta Şamê bandoreke çawa li ser jiyana koçberên Efrînî dike niha Li gel min koçbereke Efrînî heye. Dem baş, dema we baş bê. Ev demeke yan ji xwe ev çend sal in bi taybetî îsal hikûmeta Şamê ev dorpêçeke dijwar li ser we ferz kiriye. Nahêle sotemenî, kel û pelên sereke yên jiyanê, nahêle derman derbas bibe. Ev dorpêça hikûmeta Şamê bandoreke çawa li ser jiyana koçberan kiriye? Silav û rêz ji wer hemû re. Lê em dibên koçberî, koçberî pir ostekî çetin e. Yanî ku tu pê yanî kûranîgên di pir çetin e. Zehmetî şeş sal in em di vir de dikişînin lê her sal zêdetir hatî kişandin. Ji ber ku no her sal zêde baran lê dikin, zêde her sal sarma me kine. Lê no zarokên me biçûk in di vir de zehmetiyê pir dikişînin. Erê mazot qut kirin, derman tune bî. Erê hinek naka mazot hatî lê ne kafî ye. Ji vê miletî re. Spas, belê temaşevanên hêja ev jî yek ji koçberên Efrînê bû. Bi rastî em jî bi awayekî berdewam li nava kampê digeriyan. Helwesta xelkê, sekna xelkê li hemberî êrîşên dewleta Tirk a dagirker, li hemberî dorpêça giran a hikûmeta Şamê ew e. Tekeziyê li ser mezinkirina asta berxwedaniyê dikin û taybetî dibêjin berxwedan jiyan e. Yanî dibêjin çiqas hikûmeta Şamê dorpêçeke dijwar li ser herêmê bisepîne lê ji bo vegera Efrînê, Ji bo rizgarkirina Efrînê ji bin nîrê dewleta Tirk a dagirker dibêjin ew ê heta henaseya dawiyê li ber xwe bidin.